Dema we bixêr, îro em dixwazin ser hinek meselên mijarên ên nefsî ku ser vê mesela koronavîrus peyda dibin bi we re hine tişta parve bikin. Hûn pê derdixevin ku xewa we kêm bûye an jî hûn baş nikarin xew bikin. Tirs heye ku sibê an paşerojê çi were serê meriv an mirov nikaribe zarokê xwe xwedî bike. Serê sibê çaxê hûn radibin taqet heye an hûn gelek westiyane. Kêfa we çawa ye? Kêfa we li cî ye an hûn dixwazin tenê bi tenê bimînin kesekî nebînin, tenê neaxivin bi kesî re. Xwarina we çawa ye? Hûn baş xwarina xwe dixwin an jî ji ber stresê zêde xwarinê dixwin û nikarin dev ji xwarinê berdin ku ne birçî bin jî. Alê xemgînî heye ku gelek fikir me ji we de derbas dibin hûn xwe nikarin ji van fikiran azad bikin. Ku hinek ji van mijaran, hinek ji van semptoman hebin, divê hûn haydar bin ku hûn zû têkiliyê bi hinek kesên profesyonel bikin an jî bi hinek kesan re biaxivin da ku ev semptom dirêj nebin. Car caran ev tişt heye, car caran xewa meriv nayê, car caran mirov tirse, mirov meraq dike an meriv nikare naxwaze tiştekî bike bi tenê bimîne. Lê ku ev zêdeyî di heftiya ev semptom peyda bibin û nêne guhartin an jî zêde bibin, divê hûn baş xwe miqate bin. Ji ber ku îzolasyon an tenê mayî jî bandoreke psîkolojî ser meriv çêdike. Meriv fer nebe, bi taybetî wek miletên Kurd ku miletekî kolektîv e, gelek hewceyî kontakt, hewceyî hevdîtina mîvaniyê an jî mirov bi têkiliyê de be, di pêwendiyê de be. Lê ev demeke taybetî ye, demeke zor e li ber wê jî divê em bi tenê nemînin jî lê em li mala xwe bimînin, têkiliyê me, pêwendiyê me zêde nebin, bila ser riya telefonê, online an tiştekî din be. Ya duwemîn îro jî ser zarokan. Zarok jî belkî hinek tirs têkeve dilê wan. Ku ew zarok hêdî hêdî hûn bibînin zêde aciz dibin, hêrs dibin, naxwazin xwarina xwe bixwin an xewa wan ne baş e. Ser masê nayên bara naaxivin, dixwazin tenê li oda xwe an xurfeke xwe bimînin. Ku dest pê bikin cilê xwe biguherin tenê cilên reş ew bikin. Xwe paqijiya xwe şûştina xwe qet ne haydar bin an nekin. Bi kesî re nexwazim telefonê jî biaxivin an pirtûkekê bixwînin an televîzyonekê temaşe bikin. Hingî li vir jî divê dayik û bav taybetî li wan xwedî derkevin. Ya pêwist ew e divê meriv zaroka re rûne, wek mirovên mezin cidî bi wan re rûne biaxive, Planekî rojê serê sibê heta êvarê bi wan re çêbike. Hinê tişta bi wan re ên aktîvîte hebin ku kêfa wan jî tê, mirov wan re waye. Ev jî firsetek e ku dayik û bav zarokê xwe ve nêzîk bin, wan xwedî derkevin. Lê meriv divê li mala xwe bimîne, hay ji zarokê xwe hebin, hay ji xwe hebin. Îro pêwist ew e û dîsa jî wek her dem slogana me ya vê demê ev e li mala xwe bimînin. Spas.